вечер, дорогие зрители! С нами сегодня Абу Шуджа, езид из Шангала, который спас уже более 400 человек из рук террористов. Многие средства массовой информации писали о бесстрашном герое, который, рискуя своей жизнью и безопасностью своей семьи, вызволяет езидов из плена исламского государства. Среди тех, кого он спасает, много женщин и детей. В целях безопасности Абу Шуджа вывез свою семью за пределы Ирака, а свою борьбу за свободу соплеменников продолжает до сих пор. Что вас побудило заняться такой опасной и непростой работой? Ведь вы были успешным бизнесменом и могли просто продолжать свою повседневную жизнь. Fermana serê miletê me de hatî çiye Şingalê Êzidiya fermaneka zor bû, erdê me birên, namûs û şerefê me birên, keçik û zarok û pîrek birên, zilamê me birên, 3000 zilamê me birên roja ewil em nizanin kuştîne, hiştîne, em tiştekî ji wan nizanin, 5000 jin û zarok û keçik jî birin ew jî li destê wan de ye, ketine her cihî de milk, milkê malê me hemû kî birin, tiştê me hemû jî birin. Ew jî em hatine ewek li ba me çêbû, em mecbûr in çi namûsa xwe van zarokê xwe, van keçika, van pîreka wan ji destê wan dirêxin. Ez derbasî welatê Sûriye bûm, ew çend hevalekî me hebûn, me li wê dirê grûpekî xwe çêkir. Ew grûpê me me çêkir, ew grûp min gotî herin bigerin menteqa li bin destê DAIŞ de, Reqa, Tabqa, Minbic, Dêrezor van menteqê li bin destê DAIŞ de herin rê lê bigerin carê ev keçik û jin û zarok û birîne kê dirê. Li heftiya ewil de ji min re hate gotin, hevalê min vegeriya di dojê vegeriyan gote me ku li Reqayê me heft keçik dîtîne li malayekî DAIŞ de di do DAIŞ'in Ustralî ne li Reqayê edresa wan dana me herîşê ew kir di roja sisiya min li ser derisîn em çawa derêxin çi wextî derêxin bi çi rengî derêxin me jî em derbas bûn û zilamên me jî derbasî wê dirê bûn û li wextê destnivêja wan de me her heft keçik jî ji wê dirê derêxistin. Li demê sê roja de me bi awa neqilandin, me ciyê wan guhastin heta ma karî em derbasî Tirkiye bikin menteqa bajarê Gazî Entabê û me li wir re derbasî Kurdistanê kir, Başûra Kurdistan a Iraqê me li wê dirê re derbas kir û me da xweyê wan û ew roj û ev roj heta îro em li berdewam in li şoxlê xwe jî şev û roj jî li me yek a. Grûpê me jî mezin bû, me grûpekî meztir jî çêkir. Her ciyekî li bin destê DAIŞ de, her şarekî, her welatekî li bin destê, bajarekî li bin destê DAIŞ de, li wê dirê jî grûpê me li wê dirê ser wê dirê şoxli dike. Grûpê me jî digere ka li kê dirê, li kê malê de hene, çawa ye, çilo ye, em çawa keysê xwe jê vebînin, em karibin van ji wê dirê dirêxin. Piştî wan her hefta dîsa me du famîle anîn û carekê me famîleka dî anî û hema mistemir berdewam. Heyvê carna ez bîsta tînim, 25a tînim, sîyî tînim, panza tînim. Li gorî em çawa derê xwe lê bibînin, em ciyê wan nas bikin, em çawa wan derêxin. Û mixabin jî heta niha panza zilamê xwe jî min li ser dane, li ser vî tiştî jî zilamê min jî girtîne, ketîne ewa wan de, xefkê di wan de girtîne. Zilamê min jî tê çûne serê wan jê kirîne û ser jê kirîne bi nêva bajêr jî ve dariqandîne. Bes dîsa ez nê poşman im. Min jî hijmareka mezin min ji destê wan dirêxistiye û em ê her berdewam in û min ji miletê xwe yê Êzidiyê re dibêjin, Êzidiyên Rûsya û Êzidiyên Sûriya û Iraqê û Tirkiye û her cihî jî û ê Ewropa jî, Amerîka jî, Şamûka jî re min dibêjin em ê li vî şoxlê xwe berdewam in heta rojek jî li emrê me de heye. Heta yek jî li destê wan de heye, em ê berdewam in ser vî îşê xwe û vî îşê xwe dev jê bernadin. Абу Шуджа, кто из спасенных вами запомнился вам больше всего? Ew ê her yekî me ji destê wan derê xistî, heke zarok bê, heke pîrek bê, keçik bê, ne çîroka wê tinê heye. Kes jî nemaye 10 çîrokê wê, 100 çîrokê wê, 200 çîrokê wê çênebûye. Zilm û zorî û teadeyî û şoxla xerab pê jî kirîne û ser desta jî re gelekî hatiye firotin. Ez nabînim yek ji wan hemûka jî çîroka wê xweş. Her yeka ez derbas dikim û ez li xwe derbas dikim û ez tînim, ez rizgar jî dikim ji destê wan de. Ez çîroka wê jî dizanim, çend bi serê wê hatiye û çi bi serê wê hatiye. Ez gelek ji ber hemûkî jî aciz im. Çîroka gelek teadeyî li min hatî ew di sê çîrok jê bûn. Yek jê keçikek li wê dirê nehêla bû DAIŞ nêzîk biva li menteqa Helebê bû, keçik şewitandibû, keçik birine xestê me ew keçik xelas kir, wî halê şewitî ve resmê wê jî li cem min e. Me xelas kir, me xelas kir, me dirê xist xestê li menteqa Heleb bû, min derbasî Tirkiye kir, min bire xestê, pênc roj li xestê de ma û rehma Xwedê lê bê, emrê Xwedê kir. Keçikek ji wan êdî 11 salî bû, me anîbû, diha firot bû yek ê DAIŞ, şixula wê jî xerab kiribûn, her yekê heyvekê di heyva li bal ma, yekî firotê êdî 15 roja mehekê çû Xdîce aciz bû ev firotê êdî keçika 11 salî tehdeyê lê kiribûn. Du keçikî êtîm jî me anîn, her du keçika jî li gundekî de hêla bûn, gundekî li çolê bû, kes li ba wan nebû, teyara Amerîkî jî li wî gundî da û kes tê de nebû, ne kehreb bû, hinek av hebû li binê tangekî de bû, wan av vedixwar, rojekê ku xwarin û ji me re nanîn, çend rojeka tiştê sehil ku carna ji me re tanîn, ku wê rojê ji me re nanîn, ev macûniya diranê xwe pê ew dikin, ku em mecbûr in xwarina me ku me ew xwarin. Некоторые источники говорят, что в плену у ИГИЛ находится от 3 до 6 тысяч езидов. Какое число езидов в руках у ИГИЛ, по вашим данным? Xelkê me li destê wan de pîrek û keçik û zarokê li destê wan de texmîna me 5000 in li destê wan de roja ewil birin. Ji xêrî yê kuştiyê kuştî jî 3000 in. Ew birîna min nizanim kuştî ne hiştî ne hefsandin e tiştekî jê nizanin. Ez dibêjim heya niha ê mayîn li destê wan de 3500, 2500 ji wan, 2750 ji wan li Sûriyeyê de ye û texmîna me 750 li Iraqê de ye, di belan li bajarê Sûriye û Iraqê. Bes em nizanin geleka jê haletê întîhar çêbû, xwe kuştin, xwe ser xaniya werkirin, karebê ve elektrîsîtî xwe pê ve ew kirin, hineka jê bi telqa xwe kuşt, bi derbê xwe kuşt, hineka jê xwe li avê Ferat werkir xwe kuşt. Em nizanin ew heftiye, heştiye, node, sede em nizanin û mixabin ev derba a teyara jî heka Amerîka bê, heka Rûsya bê, heka Sûriya bê wan jî lê da xelkekî me pîrek û zarok û keçik jî li wan malê DAIŞ de hatine kuştin em nizanin hejmara wan çend in. Vêca em bêjin hev çend mana em dibêjin li gorî texmîna me hejmara wan dor 3000 e ne tiştekî ekîd e bes dor 3500 î ez bêjim li destê wan de niha mane. Abu Şuca, a какие у вас планы на будущее? Weka me soz dayî we berî niha jî me soz dayî Êzîdxanê hemûka jî me soz jî daye wan xwişkê xwe, wan dakê xwe, wan zarokê xwe, me soz daye ehlê wan jî, me soz daye me sond jî xwariye bi axa Çiyayê Şingalê, bi axa Lalişê, axa Ziyaretê jî. Em ti car jî terka wan nadin, em ê berdewam bin. Heta rojek jî em karibin em ruhê xwe jî li ber wan de bidin, em dev jê bernadin, em ê wan rizgar bikin heta yek jî li destê wan de heye û her em ê li pê dijmin bin heta em namûs û şerefa xwe ji destê wan derneyêxin, heta zarokê me talî li destê wan de heye em ê ji destê wan de derêxin heke rojek jî ji emrê me maye û em da em karibin serê xwe bilind bikin nêv dinyayê de me şeref û namûsê xwe me ji van namûssiza me stand bi ser bilindayî. Вы несколько дней назад приехали в Москву и уже успели познакомиться с местными езидами. Какие у вас ощущения от встречи с этими езидами и как, на ваш взгляд, отличаются езиды России от езидов Ирака? Ev pênc roj jî me ez hatîme Mosko, ez hatîme me miletê xwe dît, em pir kêfxweş jî bûn, îhtirameka zêde jî miletê me êzidîya li vê dirê li Mosko kir. Em Bejna xwe ji ber wan ditewînin êzidiyatiyeka baş e, baş e li cem wan e, ew êzidiyatiya wan jî em dibînin êzidiyateka ji dil û can e, dilê wan jî ser me şewitiye, ser me çiyayê Şingalê jî, ew jî li gorî xwe texsîr nekirîne, xêr û xêratê xwe jî şandin wan koçberê me jî ê li ê li Kurdistana Iraqê Şingal reviyayên, li gorî ewa xwe jî wan jî texsîr nekiriye, ti ferq û cidayî li nêva êzidiyê di Rûsya, Êzidiyê Georgia, Êzidiyê li Armînya, Êzidiyê li Şingalê, Êzidiyê li welatê Şêxê Lalişê, nêzîkî Lalişê, Êzidiyê li Sûriyayê, Tirkiyayê, ti ferq û cidayî nîne. Em hemû jî birayê yek in, herçî heke em rast e em dûrî yek in, bes dilê me yî pêk re ye. Em hemû xûnek in, em hemû birayê yek in, ti car ferq û cidayî jî çê nabe. Hegera geheştî me û fermana hatî serê me û tehdeya hatî me, Êzidiyên me di Moskowê, di Rûsya, di Georgia her cî jî ji me bitir Êş û jan gihaşta wan jî, ew jî gelekî aciz bûn. Em her dimînin xonek û em her dimînin dînek û her em dimînin ola me yek a. Что, по вашему мнению, может больше объединить езидов вокруг трагедии с заложниками? Wellahî me divê êzidiyên me li her ciyî jî heke li Ewropa bê û heke li vê dirê li Mosko bê, heke li her ciyî jî bê Ermînya û Corciya û Tirkiye û Sûriye û Iraqê jî me divê yek dest jî bin û yek deng jî bin û kontaka wan Bi tir ber pêk de here, bi tir ewa wan çûn û hatina wan el ba yek hevê, em ew karibin destê xwe bûne destê hev de, me jî derî vekiriye. Me ew derî vekiriye, em karin van keçik û jina û zaroka jî em karin rizgar bikin, ji destê dijmin derêxin. Heke ew karibin harîkariyekê bikin, tiştekî bikin, em jî miste'id in, me rê dîtiya û me deriyek vekiriye, em karin yanî bi tir ji van jî em karin zûtirîn wext jî em karin wan rizgar bikin. Ji ber çi derengbûna rizgarkirina wan gelek tehdeyî heye, fikrê wan, aqilê wan, mejûyê wan xera kirîne wan zaroka dibêje kesî ji wan nere û ev der bisilmantî ye û ku neşine dînê kafir, dînê kafir heye kes ji we xwe nêzîk neke. Heke miletê me êzidî li her cîhanê hemû gî xwe bigihîne yek, destê xwe bigihîne yek, harîkariyekê bikin, em ê karibin bitirin van keç û jina û zaroka, em ê bitir heke me 370 80 derê xist vê li salekê de, em ê karibin li pênc meha de şeş meha de 370 80 jî derê xin û çêdibe bitir jî me rêyek dîtiye û me derî tê de dîtiye em karin çawa em zanin çawa îşê xwe bikin vî karî re em çawa zarok pîrek û keçik û zarokê xwe ji destê dijmin derê xin. Gelek spas. Spas.